Banga Rêber apo Serdema Ronenansa kurdanê H.Halit alaçatı. Rêberê gelan rêzdar Abdullah Ocalan bi banga aştî û civaka demokratîk Serdemek nû ya têkoşînê da dest bikirin. Bangê li 4 deverên cîhanê deng veda. Herkes û derdorê bang li gorî asta famkirin û berjewendiyên xwe şîrove kir. Beşek ji van derdorên dildarên Têkoşîna Azadiyê ne û fikarên wan hene. Ev fikar ji ber bêbaweriya hişmendî û feraseta dewleta Tirk û nediyariyên pêvajoyê ne. Bi vê boneyê ev fikar û metirsî tên famkirin. Beşek şîroveyan jî bizanîn li gorî hind berjewendiyan hatine kirin. Xwediyên van şîroveyan hewl didin rastiyê berova jî bikin. Divê cudayiya van her du beşên kes û civakê ji hev bên veqetandin û li gorî wê helwest bê nîşandan. Tişta Rêberê gelan dike û pêvajo ji vê beşê re bêgotin. Bi van derdoran û kesan re nîqaş bên meşandin. Naveroka pêvajoyê bi nîqaşên bi van kes û derdoran re bên meşandin re bêdagirtir. Ev beş lazimiyên vê têkoşînê ne. Divê li dijî van kesan gotin û helwestên neyîneyên nîşandan. Ji ber ku di destpêkê de famnekirina bangawaziya Rêberê gelan Ocalan û çarçoveya pêvajoyê asayî ye. Pêvajoyek dijwar û tevlihev e. Divê heta bêfamkirin em bi hev re nîqaş bikin û bi hev re fam bikin. Li gorî famkirinên xwe jî biryar bigirin helwest û siyasetek hevpar bafirînin. Li dijî kes û derdorên bizanîn êrişê Rêberê gelan Abdullah Ocalan, Tevgera Azadiyê û nirxên gelê me dikin jî divê helwestek cuda bê nîşandan. Piraniya van kes û derdoran Alavên şerê taybetin. Li gorî bernameyek û armancekê van şîroveyan dikin. Armanca wan ew e ku di pêvajoyên wiha de mêjiyê mirovan tevlihev bikin û ji vir jî berjewendiyan bi dest bixin. Teqeze ku ev derdor ji hêla dewletê ve tên rêvebirin. Li vir dikare pirsa ger ku dewlet li dijî pêvajoyê şerê taybet dimeşine çima pêvajo bi wan re tê meşandin bêkirin. Di destpêkê de mirov dikare vê pirsê fam bike. Lê di esasê xwe de ev pirsek xelet e. Ji ber baş famnekirina banga Rêberê gelan Ocalan ev pêk tê. Em dikarin bi çend xilan bersivê bidin vê pirsê. 1. Banga Abdullah Ocalan nayê wateya peymanek di navbera Tevgera Azadiyê û dewleta Tirk de. Abdullah Ocalan vê pêvajoyê wekî înisiyatîvkirtina du aliyan dinirxîne. Dê wateya ku dewlet û PKK dê bi awayek du alî Alavên têkoşînê biguherînin. Dewlet de riya siyaseta demokratîk veke û êrişê gelê Kurd û Tevgera Azadiyê neke. Li dijî vê yekê PKK jî dê li şûna çekan bi riya siyaseta demokratîk têkoşîna mafên gelê Kurd û bindestan bide. An got tu alî ji armancên xwe dest bernede. Dewlet dê car din hewl bide ku di asta herî jêr de mafên gelê Kurd qebûl bike. Li aliyê din jî gelê Kurd jî ji bo di asta herî jor de mafên xwe bi dest bixe dê têkoşîna xwe bidomîne. Didu, di mînakên dîrokî de dema du hêz bi hev re müzakereyan dimeşînin heta asta dawiyê li dijî hev şer dimeşînin. Li aliyekî müzakeretên meşandin û li aliyê din jî şer dimeşin. Îro jî di navbera Filîstîn û İsraîlê de û Rûs û Ukraynayê de heman pêvajo didomin. Li aliyekî şer dimeşe û li aliyê din müzakeretên meşandin. Ev nayê wateya ku em êrişên faşîzma Tirk teşîr nekin û li dijî vê tê negoşin. Berova ji vê yekê divê em di her êrişê de asta têkoşîna xwe mezintir bikin. Sisê, tu pêvajoyên müzakereyan, peyman û heta aştî nayê wateya rawestandina têkoşînê. Têkoşîn parçeyek jiyanê ye û tu caran nayê rawestandin. Kîjan pêvajo bibe bila bibe, dema têkoşîn rawestiya civakek bi her awayî ber bi têkçûnê ve diçe. Gelek xwediye hemû mafan jî dema dest ji têkoşînê berde yek bi yek mafên xwe winda dike. Di dîroka mirovayiyê de û heta rojnameyê de gelek mînakên wiha hene. Bi vê boneyê têkoşîn tu caran ranaweste. Ku ev sê xal bên famkirin dê banga Rêberê gelan Abdullah Ocalan baştir bêfamkirin. Abdullah Ocalan di bangawaziyê de dibêje ku rêbazên têkoşînê diguherin, Alavên nû tên bikaranîn. Ger dewlet jî dest ji rêbazên xwe bernede û pêşiya rêbazên nû yên têkoşînê veneke, hingê Tevgera Azadiyê jî dê rêbazên nû biceribîne. Dewlet hewl dide bi riya şidetê gelê Kurd tune bike. Gelê Kurd û Tevgera Azadiyê jî dê bi riya şidetê xwe biparêze û hewl bide mafên xwe bi dest bixe. Ji ber vê rastiyê divê gelê me li derdora Rêberê gelan kom bibe û xwedî li pêvajoya dide meşandin derkeve. Riya hatiye vekirin baş bikarbîne û têkoşîna xwe mezintir bike. Divê her kes şaneyeke civakê rêxistin bike. Çawa dewleta Tirk li aliyekî behsa pêvajoyê dike û li aliyê din şerê taybet dimeşîne êrîşan didomîne, divê gelê Kurd jî li aliyekê ji derfetên ku ev pêvajo dide baş bikarbîne û li aliyê din jî têkoşînê mezin bike. Her tişt bi rêxistinê û têkoşînê mimkün dibe.